Ji rêwîtiyeke xweş û bi vîdeoyeke nû careke din merheba ji wer. Ez bi motorê xwe dîsa li ser rêya me di navbera Erxenî, Çêrmûk û Sêweregê de di deşteke fireh tenha motor dajonim û li Pêşiya min çend gund hene, ez ê di wa gunda re derbas bibim. Eger ez hin kesan bibînim bi wan re sohbet bikim û van sohbeta jî ez ê bi we re parve bikim. Rojeke xweş e, dawiya meha biharê ye, êdî havîn tê lê hûn dibînin her der hê hêşîn e, hê zad nehatine ber çinînê. Ev yek jî dilê mirov fireh dike, xweş dike. Û ez ê vê firehî û vê xweşiya ku dibînim bi we re jî parve bikim. De fermo em rêwîtiya xwe bidomînin. Belê niha ez ber bi Erxanî ve diçim li ser riya me eger ku em gundina bibînin riya wê li xweşiya me biçe em ê bikevine wan riya û li ser wan riya jî eger em hin mirovan bibînin em ê şahidî ji çîroka wan re jî bikin. Û hêvîdar im çîroknî xweştir derkevin. Merhaba Ziyad. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî tu baş î? Baş e. Çi dikî? Snakim. Em têkevine yarişê. Na. Çima? Ata pir der e. Min pir der e. Wela tu rast dibêjî. Navê te çi ye? Navê Hesen e. Hesen. He. Ser çavê min Hesen. Tu çî mektebê? He. Navê gundê we çi ye? Ço ax çoban. Ax çoban. Bi kurdî çi ye? Tortinî. Tortinî ha? Gundê Tortinî. Tu deyî ku? Wela ez jî ez ji vî alî ve hatim. Ez ê ber bi Erxanî ve û ji wirê jî biçime Amedê, Diyarbekir. Merheba ji te re. Diyarbekir ka ji viran ne neke? Erê li vî alî meriv diçe. He tu deyî Erxanî. Erê. Erxanî tu re derî Diyarbekir. Erê erê. Tamam Erxanî tu erê. Erê. Tu derî bitikî aşağı bitikî. Erê. Ji wê ji derî incaqtirî. İncaqtirî derî Selmanê. Erê. Cimkilçinî. Cimkilçinî derî Selmanê. Erê. Wer derî Erxanî. Oo te navê gunda tev got. Merheba ji te re. Çawa ne baş in? Ji te jî razî be Xwedê mala te ava. Xwedê em ji xwe re digeriyan hinekî îca me bi zaroka re sohbet kir me behsa gund kirin got tê di vê riyê de biçî Erxaniyê. Eh ji Amedê. Eh. Ez Batmanî me bi eslê xwe. Heh ser çavê min. Xwe baş binêrin. Oxir be ji wer. Navê te çi bû? Berat. Birê te ye Berat. Hesen û Berat. He? Erê. Em ji xwe re tûrekê me got em bavêjin. Wala pisqilêtê te delal ama frênê te tinin. Tu çawa frên dikî? Na na tu frên çawa digirî? Ha. Em jî dema zarok bûn me nigê xwe dixiste ber teker bi hêdî hêdî dihîşt. Wisa dikî? Ê ema dema tu wisa dikî şekala te şekala meriv ew dibe ne wisa diçe. Ew bota motorê ye. Delal e. Ev bot tu zanî çima wisa ye? Ji bûna ku Xwedê neke dema meriv bikeve a ev derê meriv neşikên. Ha ev der ji bo ku neşikên wisa ye. Hedê li xwe baş binêrin. Bay bay ser çavan. Haydi. Zincîra te sist bûye ha. Merhaba, qewet be ji te. Enê zarok nî xweş bû, kurdiya wan xweş bû. Navê van gunda tev ji me re rêz kirin bi em ê di kîja gunda re derbas bibin heya mirov digihîje Erzenînê. Lê diyar e eger ku mirov bixwaze biçe Amedê tu di vir re herî heta Erxenî û ji Erxenî biçî Amedê dûr e. Bo wê tu di vir re vedigerî ser riya Rihayê û ji ser riya Rihayê diçî. Nêzîktir e ev rê. Merheba Star. Qewet be. Tu çi kur? Were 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 pişt min siwarê. Wer kerem ke. Weke ku tu hespê siwar dibî siwarê. Na na nigê xwe deyne ser vir, avî nigî û rabe ser xwe. Ha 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 saet xweş. Tamam. Te nigê din vekiriya? Bise wî jî veke ji bo tu rehet rûnê. Ha nigê xwe deyne ser. Tamam. Hadi. Ciyê ku em gihane ji min re bêje ez ê te li wir deynim. Tamam. Netirsiya? Na, na, na. Tamam. Pişî tu? Em. Ez qestecî me. Sax bî rojnamevan. Erê. Wala di hem televizyonê de û hem jî di YouTubeê de. Erê. Navê te çi bû? Ehmed. Belê keke Ehmed. Erê. Belê mosa keke Ehmed em rastî hatin. Min xwest ew motor swar kim wî deyn min hetanî ciyê got diçiyê. Em ê biçine hetanî Ema me wisa tê kevne van riyê gunda wela em jî nizan bi kur ve diçin. Erê. Lê tê herî wî gundî ne? Tamam ez ê heta wir te bibim. Ez ê te li wir deynim. Tamam sax bî. Wey spas xweş û Xwedê ji te jî razî be. Na gundê Bostanek Amuklu ha? Pamuklu. Pamuklu. Kurdiya wê Bostanek e? Eynî navê Bost Tirkî jî were Bostanek jî were. Bostanek tu nekevî. Ê vêga vêga ez motor sekinîm li cem te min got ka kerem ke siwarê ma te nego ka belkî ev biqulbîne belkî ecemî be. Te fehm kir got ez ne ecemî me. Doğru. Var var Şahin Tepe jî got dij der. Li vî alî ha? Sêrxuşka kurmancî Tirkî Şahin Tirkî. Kurmanciya çi ye? Sêrxuşka. Sêrxuşka. Sêrxuşka yan xuşka? Sêrxuşk. Sêrxuşk. Ser çavam. Xwe baş min reke Ehmed. Sax bî. Sax bî Xwedê ji te razî be. Haydi ser çavên. Belê me Kekê Ehmed danî ser riya gundê wî. Merheba jiwar. Hûn çawa ne baş in? Wala wexta min hebûna min dixwest ez bo re hinekî topê bileyzim. Wexta me tune ye wala. Heke navê tiştekî xweş çêbûna. Ê ka hejmara we kêm e? Min got hejmara we kêm e û yek qale dileyîzin. Û li benda hevalê xwe din in. Ha ê baş e. Ê tamam. Hedê hay ji xwe hebin qewet be ji wer. Sax bin. Dayê dayê Bê kesan dayê Ala baranê dest pê kir. Hay. Rê çêdikin niha. Rê xera bûye di vê barana îsal zêde de. Ev rê xera bûne ji ber wê niha girey derkeve dixebitin. Belê baran dibare, hûrik hûrik dibare, xweş e. Çi çivîkeke delal. Nizam kete ber kamerayê nekete ber kamerayê ama rengê wê zer bûn, binê singa wê zer bû û baskê wê jî gewr bû. Belê hûn çiyaya dibînin çi çiyayê xweş. Hêvîdar im rojekê derfet bibînim ber bi wa çiya ve jî biçim wa dê re jî nîşanî we bidim. Belkî rengên herî xweş yê ezmanan û erdê ku hembêz dikin di vê meha gulanê de ye. Belê mîkrofoneke min ketibû binê. Ez dixwazim tiştekî bibêjim. Ez tim di vê baweriyê de me. Ez dibêjim malkê helal ti car zayî nabe. Mîkrofona min ketibû û ji vir 22 kîlometre dûrtir ez çûbûm. Ez car din vegeriyam li ser wê riyê min got belkî ez bibînim. Ez hatim û hatim û hatim û hatim. Binêrin mîkrofona min li vir e. Yanî ez wisa kêfxweş bûm ku nayê gotin. Şikir ku qe nebe min mîkrofona xwe dît. Baran bariye şil bûye ama min mîkrofon dît. Ez kêfxweş bûm. Belê ez hatim li vir. Pisîkeke delal zaroka xwe çêlika xwe dialêse. Belê em hatin Girê Quçê gundê Girê Quçê em sal cihekî xweş in. Tam li hemberî me çiyayê Bûkê Bûk û Zava jî dibêjin hin kes heye Çermûk yanî li vî milî dikeve. A ev deşta wisa berfireh çi ye? Bra. E. Yani ev deşta wisa ma diçe heya bi heyayê. Heya Diyarbekirê. Erê heta Diyarbekir ha. Ee, Amed li vî alî dikeve. Awirê ew cî tav heye. Erê. Awirê da dima dikê ew ka xirxa yê. Erê erê. Bîrgenî naxwe gundê Bîrgenî a a û gundê hayê naxwe. Û pişta wî çiyayê reş. Bîrgenî wê de tî heya dikê serê gundtin. Erê. Bîrge gundê Sonê. Gundê Qevex li wî alî bû. Tamam em di vê riyê de erê em di vê riyê de hatin. Zetî duê ra dînca derê ra hat o kê çî. Erê. Îca vê gavê em vegerin Diyarbekir em ê careke din di vê riya ku em hatin de vegerin. Dere ser rêya uk. Ser ya Siwerek. Eh tamam ser riya Siwerekê. Di Bîrgeyê cer. Erê erê careke din em ê eynî riya ku em tê de hatin em ê di wê de vegerin. Belê em ji Amedê derketin hema motorê me Berê me da kur em ber gûr ve çûn. Li ser riya Sîweregê re piştre me berê xwe da gundekî. Em ji wî gundî derbasî gundekî din bûn. Yanî em vêga li sê navçeya em geriyan û niha jî em li gundekî ne girê Kûçê jêr tê gotin. Tam di sînorê Çêrmûg û Erxeniyê de ye. Di navbera du navçeyan de ye û taybetmendiyeke vî gundî di jî heye. Ev ciyê ku em lê ne bilindahiya wê nake, ava milekî vî gundî ber bi çemê Ferat ve diherike. Erê. Milê di jî ber bi çemê Dîcle ve diherike. Yanî taybetmendiyeke girê Qûçeyî bi vî awayî jî heye. Mamê Zekî li kêleka me ye. Em ê hinekî jê guhdar bikin bê çîroka vî gundî çi ye, gundekî çawa ye û çi taybetmendiyê wê hene em ê jê guhdar bikin û gundê derdorê ji wê ji me re bibêje. Niha li pişta Mamê Zekî piçek eqarê em bibêjin Çêrmûgê û ê Erxeniyê heye. Lê li pişta min Çermûk heye û çiyayê Bûk û Zava dibêjin, hin ji war dibêjin çiyayê Bûkê ew heye. Yanî cîkî saf xweş û stratejîk û em bibêjin ku nêzî her cî ye. Sêwerek nêze, Çermûk nêze, Erxenî nêze. Em cîkî wisa xweş in, em ê li me mezekî guhdarî bikin. Gundê we ji kengî ve gundekî şêne heye? Wellehî em ya tam nizanin ça bavê me jî nizanin. Belê. Yanî en az 150 sal heye yani. Erê. Yanî o qedîm heye. Belê. Gund kevne yanî em berê gundê me alwêrî binê a binê wê qijan Yiğitlerê de bû. Erê. Binê wêrê de ser devê goletê de goletek Erê, erê. Goletek lûr heye rast e min dîtibû. Ez devê goletê berê ew kî me ne ji wêrê hatin vira. Ha, kalanê we ji wir hatine. Kalanê me kalê kalê me kî ye em kî hatin hatin yani. Em nizanin kînga hatin. Erê. Wala wek ne yani. Ev gundê derdorê kîja gundê mesela li wir du gundê din hene bi ser Erxeniyê ve ne herhalde ew her du gund. Ew gunda ser Erxeniyê ew qumçî ye navê ji ya din qumçî ava jî taş maliya jêrin e. Erê. Taş maliya jîr û qumçî her jî ji gundê me çûnin yanî. Erê. Wala gundê we gundekî xweş e. Ca ev mesela avê çi ye yanî çima çawa yanî ava ke wê nake ber bi Firat ve ava ke wê ber bi Dîcle ve. Ê wele dimagê di sirt de ya. Erê. Him vêlê de av dere him vêlê de av dere. Loma av. Avê kaniyan e ne wisa? Yani wisa çem mesela avê kanî ama baran dibare ya jî kanî ne. Avekî diherike yani ava baran. Bi vî alî ve diçe ber bi Firat ve wê alî ve dere Dîcle. Erê saeta we xweş. Wala yani vî gundî bi çi awayî kekê Mihemed Zilfî li ser medya dîjîtal me dişopîne û wisa çend cara peyam şand tu carê di gundê me re diçî û tu qet silavekê nadî me me jî bûye awayî me got kam silavekê ev car bidine Mihemed Zilfî û malbata wî hevalê Mücahîd û bavê hevalê Mücahîd mamê Zekî û li vir jî Yildiza me heye keça Mihemed Zilfî ye. Yani wisa me xwest em bibin mêvanê wan û hinekî sohbet bikin û pişt re em vegerin. Mala we ava yani ji bo vê mazbaniya we. Yani ez kêfxweş bûm bi nasîna we. Gundekî xweş e, gundekî ku bi zimanê xwe heye. Zarokê wan jî em dema diaxivin tev maşallah bi kurdî jî dizanin û bi kurdî diaxivin ew jî tiştekî xweş e. Saeta we xweş. Saeta te xweş yanî mala te ava em bi dengê meya te jî mey bû dengê meya te jî mey û ew ê ku di dengbêj da dibêjin pirê wê di radyo Erîvanê de dibêjin ew dengbêjî wî û jê re duyên duduk. Duduk. Ev kulê wîna da ferenin û ji bo dengbêjî kurdî û gelek hatiye bikar kirin. Saeta te xweş. Sankî navekî te mehlas jî heye tu bi kar tînî ne wisa yanî weke erê navê te Mucahîd e ama. Çunkî dema te telefon li min Ez geriya navê çirûsk xwe derdiket. çirûsk û ji ber Pirtûkekî Renas Jiyanê bû. Çirûskik wisa kêfa min jêr hat, min jî navê xwe danî Çirûsk. Tu Rênas Jiyan dixwînî? Ez dixwînim helbestî wî, ez gudarî dikim, ez dixwînim jî. Belê. Kêfa te jêr tê yani? Kêfa min gelekî jêr tê. Ra binê Rênas Jiyan li gundê Girê Koçê heyranekî te heye. Silavê xwe dişînim jê re. Silav ji birêz Rênas Jiyan re jî. Gelek xweş dixwîne. Ji çirûskîzma wî nake te bi bandor bû te mehlasek navekî xwerdanî navê çirûsk. Saeta te xweş. Belê yanî Mihemed Zilfî ez bawer im navê xwe ji çiyayê meqamê Zilkif girtiye. Ne wisa li vê herêmê çimkî tiştek çawa heye mesela li alê Semsûrê Navê Ebû Zer Sehf in. Li wir çunkî çiyayek heye dibêjin tirba Ebû Zer lê ye e. Lewma yan li Siltan Şêxmûs navê her kesî Şêxmûs e. Li vir jî min Sehf jî bihîstiye navê Zilkif ji ber Zilkif pêxember. Muhtemelen navê hevalê Mihemed Zilfî jî ji wir tê. Zatî navê min Zilkif lê dikirin. Erê. Herhalde berê li apa natiye li çi natiye anînin kirin Mihemed Zilfî. Mihemed Zilfî ya heke navê Zilkif bûne. Erê. Belê siheta te xweş. Di derbarê gund de yanî beriya ku eslinde li ser wer me virê li ser telefonê te hinek behsa gund kiribû behsa dîroka wê nake diyar e tepçekî lêkolîn jî kiriye yanî belkî tu tu ji me re hinekî dikarî behsa wê bikî. Gundê me herhalde gundê Ermeniyayê. Belê. Ber yanî çünkü dibêjin sê tene serewê binê avê di vira ra tên nav gund yanî mezina digot yek mezin kîna way saxê Wî digot sê serewê avê yanî berê da çawa çêkirine nizam jor da xwe di bera nav gund didin. Yanî serew got binê avê binê coyê avê. Erê tê re di binê erdê de kevir danîne bi erê. Çawa kî erê erê. Çawa kî ew temelê wê mektewê jî hat vedandinê di wê derê de jî hatî xuya û. Kiyezatî girî wî çêkiriye yanî ne êwkê. Di nava gund de erê. Ew mal li ser a çatî li serê. Belê. Ew girê hatiye çêkirinê bi destê mirov hatiye çêkirin. Belê belê. Qafik û tişt filan jê derdiketin dema ku derketin. Çawa medeniyetek ava bûye li serê medeniyeteke din yeke din yeke din bûye away yani ev jî girek ji wan giray. Erê eyn ew giray. Ev herêma Erganiyê ji xwe ev der ji ber ku çavkaniya jiyanê ne piçek û destpêka Girk ve ew minare heye Belê erê. Girik lûye yek jî wî re Erê. Yek jî Erê li xana gewre. Li deşta Tev di deşta yek texmê de ne. Deşta Vîranşêrî, deşta Pirsûsê wer hene yani ha. Belê belê belê. Derdikevin yani. Sultan Tepe jê re dibêjin. Tev xera kirin. Li ewga geriyan li Qafkê berê Erê geriyan. erê li qafkê berê geriyane belê. Saeta te xweş mala we ava. Se çava ratin. Em ê em ê li Yildiz keça hevalê Mihemed Zilfî ye em ê lê guhdar bikin straneke xweş wê ji me re bêje. Beriya niha got ku ez di stranên xweş dizanim. Yek çi bû? Yek yek şemal bû ya di jî keleşo bû. Em ê pêşî li şemal guhdar bikin. Ka ez avê wisa çikekî ez ewsa vekim. Tamam. Ez bawerim tamam e. Tê destpêkê ji me re kîjan ê bêjî? Şemalê dibêje. Tamam şemalê bibêje kerem ke. Li ziman stêrka min, li bahçê kulirka min. Li ziman stêrka min, li bahçê kulirka min. Ser gula şefaka min, Kurdistan a Kurdistan. Ser gula şefaka min, Kurdistan a Kurdistan. Oka te kî zanimê? Te ew qasî zanî. Saeta te xweş, te saf xweş got. Dudu zî zanîm ama min bîra kirî. Ha tamam tişt nabe. Ew qas saf xweş bû. Ji xwe tişta herî xweş di nav de derbas dibû. Kurdistanam Kurdistan. Ne wisa? Tiştekî saf xweş bû û ev der jî Çemê Ferat û Çemê Dîcle tu dizanî ne wisa te bihîstin ew herdu çem. Ê. Tevî Kurdistan di navbera herdu çeman de ye û weke bihuşteke ye, weke cinneteke ye. Eh, te jî te got Kurdistanam Kurdistan. Saeta te xweş. Tê strana Keleşo jî hinekî ji me re bibêjî. Tamam. Tamam hadi ki bêjî bibêje. Keleşana berara delay lay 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 delay lay lay Raviko no bedara delay lay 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 delay lay. Saet xweş. Tu va strana ji kur hîn bû? Zarok TV de. Zarok TV de. Tu temaşe dikî Zarok TV ha? E, min berê wer temaşe dikir, min ber ber berê wer wa stranda digotî. Aferim ji te re saeta te xweş. Ez zaf kêfxweş bûm bi nasîna te û dengê te jî zaf xweş e. Dengê te jî bira li dinê be û her serkeftî be Yildiz. Tamam? Tamam. Spas. Ez jî spas dikim mala te ava. Te her hebî. Yani zarok bi zimanê xwe heqeten xweş in, şêrîn in û bi xwe bawer in. Yildiz jî yek ji wa zaroka ye. Ji dema ku me dîtiye heya niha em bi hev re sohbet dikin. Wisa kurdiyeke xweş û şêrîn. Sehf li zimanê te û li rûyê te tê ev kurdî. Her hebî. Dadê bi xatirê we xwe baş binêrin mala we ava. Ez îro hatim dawiya vê bernameyê êdî ez ê vegerim û em li cihên xweş geriyan me însanên xweş nas kirin û hêvîdar im we jî dema temaşe kir li xweşiya we jî biçe. Heya vîdeoyeke din hay ji xwe hebin û bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Merhaba Ştar. Çawa tu baş î? Wala saxiya can nur hêta ma tu baş bî. Diçe heta kur. Erê. Erê. Ê di vir de va hindik ma riya sêwere gelo. Tamam ez her me wir çêtir ew rê. Erê mala te ava. Belê ez êdî diçim. Ciyê te xweş e ama. Ser çavên. Yani motor tiştekî wisa ye ku her yê ku dibîne dixwaze bi ajokarê wê re biaxive. Gundê Sê Kûçek û Bizwara, Avranç.